Me got aboriya Tirkiyê bi rastî di krîzeke mezin re derbas dibe. Tevî ku hikûmeta niha gelek caran lê mikur nayê, naxwaze qebûl bike, lê amar wiha didine xuyakirin, divê mirov bibêje. Li gorî raporeke Peymangeha Amaran ya Tirkiyê, aboriya Tirkiyê di krîzeke mezin re derbas dibe. Li gorî wan amaran mehane artêşek ji bêkaran tevlî kesên din yê bêkar dibin û xwendevan jî zehmet bûye karekî baş li wî welatî bi dest bixin. Hejmara wan roj li pey rojê zêde dibe. Hejmara kesên ku ji dîtina kar êdî bêhêvî bûne gihîştiye yek milyon kesî. Bêhêvî bûne ku karekî ji xwe re peyda bikin. Xwendevanê derçûyî yên ji zankoyan roj li pey rojê zêde dibin lê Tu kar nîne ku piştî xwendinê bikin. Hejmara kesên bêkar gihîştiye 4 396 000 kesan û li gorî amarên Yekîtiya Sendîkayên Karkerên Şoreşger hejmara bêkaran 7 milyon derbas kiriye yanî ji wê hejmara ku bi awayekî fermî tê ragihandin zêdetir e. Eger karkerên di warê çandiniyê de em jê derbixin ji nava wê hejmarê, bêkarî 13.6% gihîştiye 15.7% gelekî zêde bûye. Krîza darayî û aborî ya Tirkiyê xerîke dibe krîzeke civakî jî. Mehane li Tirkiyê bi dehan kompanî deriyên xwe digirin têne girtin. Li Tirkiyê niha ew kes gelekî xwe bi şens dibîne eger mala wî hebe, eger karekî wî hebe ku bikaribe xwe û malbata xwe bi wê dahatê bigihîne dawiya mehê. Em biçine sala derbasbûyî, 564 000 kes di sala derbasbûyî de ji karê xwe hatine dûrxistin. 209 000 kes bêkar mane ji ber ku cihê karên wan hatine girtin, îflas kirine ji ber rewşa aboriya xerab. Kerta pîşesaziyê li Tirkiyê ji aliyê berhemanîn û karkeran ve gelekî paş de vegeriyaye. Di navbera salên 2002 heta 2016 de rêjeya mûçe li kerta pîşesazî 43.6% bo 35.6% daketiye, ferqeke ewqasî mezin ketiye de. Karmend jî êdî ji bo demeke demkî û bê garantî têne wergirtin, piraniya wan yanî kontrat li gel wan nayêne îmzakirin. Kengî xwedankar bibêje derkeve tu mecbûrî dest ji wî karî berdî û derkevî. Li gorî amarên Peymangeha Amaran ya Tirkiyê 1 631 000 kes di karên demkî û bê garantî de kar dikin. Tu garantiya ne karê wan heye, ne xanenişîniya wan, ne mûçeyên wan. Di nîvê mehê de jî karbidest dikare bibêje êdî ez naxwazim tu li cem min kar bikî. Hejmara kesên ku dikarin kar bikin lê nagerin û bê hêvî bûne gihîştiye 2 milyon kesan li wî welatî. Ya herî xerab jî ew e ku binemaya dîtina kar êdî ne bawername, ne ezmûn, ne jî tecrübe ye. Yani tu çiqas bi tecrübe bî, tu çiqas bi ezmûn bî ji wan re ne girîng e, meyla kesayetî ya siyasî ye. Yani tu bi ser kîjan aliyê siyasî ve ye, vê yekê genc bi rastî li wî welatî bêhêvî kirine û bandoreke xirab li ser civakê û kerta perwerdeyê jî kiriye. Her wiha siyaseta desthilatê asta xwendinê kêm kiriye ji ber ku girîngiyê tenê dide bi xwendina olî. Xwendina sekûlêr ango xwendina elmanî êdî girîngiyê nadinê dûr dixin. Pêwendiya di navbera kar û perwerdeyê de jî têk çûye bi vî awahî ji ber ku kar û perwerdeya te dibe ku ne li gorî hev bin. Te em bibêjin endezyarî xwendibe tu biçe karekî li restorantekê bikî. Ew pêwendî jî têk çûye ji ber tu li gorî xwendina xwe nikarî kar peyda bikî. Piraniya xelkê ya divê zarokên xwe bişînin dibistanên taybet ku ev jî ji wan nayê. Her malbat nikare zarokê xwe bişîne dibistaneke taybet ji ber ku giran in yan jî dibine qurbaniyê siyaseta hikûmetê ya perwerdeyê ku ew jî niha gelekî tê rexnekirin. Li gorî amaran hejmara kesên bêkar û ew ê ku ji xwendinê û perwerdeyê û damezrandinê bêparin gihîştiye 26% di wê civakê de. Ev sîstema nû ya desthilatê ku li ser bingeha İslamiyetê li Tirkiyê tê damezrandin, ewlewiyeta wê ango karê wê yê serekî parastina desthilatê ye. Girîngiyê ne dide xwendinê ne jî dide perwerdeyê. Berova jî vê yekê daxwaza zewaca zû li gêncan dike. Dibê zû bizewicin û 4-5 zarokan jî divê hûn bînin. Di demekê de ku ew zarok ji xwendinê bêpar in, ew li wan dinêre, li wan malbat û li wan zarokan weke alaveke parastina desthilata xwe. Yanî dema ku dibêje 4-5 zarokan bînin, hesabê wê nake wê ew zarok çawa bêne xwedîkirin, bi kîjan dahatê, wê bi çi awahî bêne perwerdekirin, ev jî ne girîng e, a muhîm ew e ku bibin alavek û siyaset bikaribe wan ji xwe re bi kar bîne. Ev amarên rewşa aborî ya dawî.